Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî misilmana em ê behsa limêja tesabîh bikin. Limêja ku 300 tesbîhî miho tê de dibêjê. Bi kurmancî ji vê limêjê re dibêjin limêja dirêj. Çunku her rikaetekê 75 cara miho dibêje Subhanallahî welhamdulillahî ve la îlahe illallah wellahu ekber. Gelî misilmana Pêxember aleyhî salatu weselam ji apê xwe Ebas re wiha got, Go apê min, go vê limêja tesabîh eger go tu her ro karibê bikê her roj bika. Tu her roj nikaribê bikê heftiyê carekê bika. Heftiyê carekê tu nikaribê bikê mehê carekê bika. Mehê carekê tu nikaribê bikê salê carekê bika. Salê carekê jî nikaribê bikê di umrê xwe de carekê bika. Gelê misilmana limêja tesabîh bi roj jî miho karê bikê û bi şêv jî miho karê bikê. Wextê ku miho bi roj limêja tesabîh bikê miho çar rik'eta bi hevdû re bikê çêtir e. Wextê ku miho bi şev bikê miho di rik'et di rik'et bikê diha çêtir e. Limêja tesabîh bi tenê tê kirin lê belê ku miho bi cim'et jî bikê zirara wê tune ye. Limêja tesabîh bi di şikla tê kirin gelî misilmana. Şiklekî wextê ku miho niyeta xwe lê tênê berî ku miho Fatîhe û sûret bixwênê 15 cara miho dibê Subhanallahî welhamdulillahî ve la îlahe illallahu wellahu ekber. Piştra miho Fatîhe û sûretekî dixwênê, piştî sûret miho deh cara dibêjê Subhanallahî welhamdulillahî ve la îlahe illallahu wellahu ekber. Payra miho diçê rukû'ê miho deh cara dibêjê. Ev bû 35. Miho ji rukû'ê dirabê qiyamê deh cara dibêjê bû 45. Miho diçê secdê deh cara dibêjê Subhanallahî welhamdulillahî ve la îlahe illallahu wellahu ekber bû 55. Ji secdê miho dirabê dirûnehê deh cara dîsî miho tesbîha didê bû 65. Careke dî miho diçê secda diduwa miho di secda diduwa de jî deh cara tesbîha didê bû 75 miho dirabê rik'eta diduwa. Wextê miho rabû rik'eta diduwa berî ku miho Fatîhê bixwênê dîsî miho 15 cara tesbîha didê Fatîhe û sûretekî dixwênê û piştî sûret miho deh cara tesbîha didê û êdî miho diçê rukû'ê dîsî deh cara tesbîha didê miho ji rukû'ê dirabê qiyamê deh cara tesbîha didê miho diçê secdê deh cara tesbîha didê ji secdê dirabê dirûnehê deh cara tesbîha didê miho diçê secda duwa miho deh cara tesbîha didê û miho dirûnehê tehiyata xwe dixwênê û selam didê. Şiklê diduwa miho niyeta xwe lê tênê piştî ku me niyeta xwe lê anî miho Fatîha û sûret dixwênê piştî Fatîhe û sûret miho 15 cara Subhanallahî welhamdulillahî ve la îlahe illallah wellahu ekber dibêjê. Miho diçê rukû'ê miho diha dibêjê ev bû 25. Ji rukû'ê miho dirabê qiyamê miho dîsî diha dibêjê ev bû 35. Miho diçê secdê miho deh cara tesbîha didê ev bû 45. Secdê miho dirabê dirûnehê deh cara dibêjê bû 55 miho diçê secda diduwa deh cara tesbîha didê bû 65 miho ji secda diduwa dirabê dirûnehê miho dîsî deh cara tesbîha didê ev bû 75. Yanî bi va her du şikla limêja tesabîh tê kirin. Em ê bi her du şikla jî uygulamelî em ê şanî we bidin. Çunku carna hinek mala bi şiklekî dikin, hinek mala bi şiklê duwa dikin. Camêrê ku bi şiklekî kirine dibê wela filan malayî ne weka me kir yanî degîşik kir. Êdî gelê misilmana bi di şikla limêja tesabîh tê kirin. Em ê pêşî bi şiklê wextê ku berî Fatihê miho 15 cara bixwênê em ê bi wî şiklî kin. Niyeta wê wiha ye. Yê bêjê wextê ku bi cimat bikê yê wiha bêjê. Yê bê min niyeta li mêj dikim di rikaet sunnetê tesabîh teba îmam eda dikim Allahu Ekber. Ev wextê ku bi cimat bikê. Wextê ku bi tenê ji xwe re li mêja tesabîh dikê yê wiha niyeta xwe ênê. Min niyeta dikim di rikaet Sunnetê li mêja tesabîh eda dikim Allahu Ekber. Ev niyet wextê ku bi tenê ji xwe re li mêj bikê û wextê ku bi cimat bikê yê wiha niyeta xwe ênê. Min niyeta dikim di rikaet sunnetê li mêja tesabîh tebay îmam eda dikim Allahu Ekber. Wextê ku îmam bê yê wiha niyeta xwe ênî. Yê bêjê min niyeta dikim di rikaet sunnetê li mêja tesabîh bi îmamtî eda dikim Allahu Ekber. Gelê misilmana niha li gorî ku em bi cimat li mêj bikin em ê li gorî wê niyeta xwe ênin û em ê uygulamalî olarak em ê nîşan bidin. Îmam li pêşiya me ya, em jî cimat in, em ketine sefê de û em ê niyeta xwe li limêja tesabîh ênin. Min niyeta dikim di rik'et sunnetê limêja tesabîh tebay îmam eda dikim Allahu Ekber. Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. 15 carê xwe me got. Piştî ku me 15 cara got, Bismillahîrrahmanîrrahîm, Elhamdulîllahî Rabbîl alemîn, Errahmanîrrahîmî Malîkî yewmîddîn, Îyyâke na'budu we îyyâke nestaîn, Ihdîne's-sirâtal mustaqîme sirâtal-lezîne en'amte aleyhim, Gayril mexdûbi aleyhim weled-dallîn. Me Fatîha xwe jî xwend, em ê sûretekê xwênin. Bismillahîrrahmanîrrahîm, Qul huwallahu ehed, Allahus-samed, lem yelid welem yûled, welem yekun lehu kufuwen ehed. Îmam yê sûret xwênê lê cimat sûret naxwênê yê li Îmam Hisênê. Piştî ku me Fatîha xwe xwend û Îmam sûret jî xwend, vê carê deh cara em ê bêjin, Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Me deh cara tesbîhê xwe dan, êdî em ê çine rukû'ê. Mihoy bêje Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azîm, Subhane Rabbiyel Azîm, Subhane Rabbiyel Azîm. Sê cara me tesbîhê rukû'ê dan, êdî miho vê carê deh cara bêje Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Me deh cara di rukû'ê de jî tesbîh dan. Êdî em ê rabin. Semi'allahu limen hamideh Rabbena lekel hemd. Vê carê jî em ê deh cara tesbîha din. Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallahu wellahu ekber. Me deh carê xwe dan. Em ê bêjin Allahu ekber. Em ê çine secdê. Piştî ku me got Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, vê carê deh cara em ê tesbîha din. Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Me deh carê xwe tesbîhê xwe gotin. Em ê bêjin Allahu Ekber. Deh cara dîsî em ê bêjin Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Em ê çine secde diduwa. Allahu Ekber. Dîsî me sê cara me got Subhane Rabbiyel A'la, em ê vê carê bêjin Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Allahu Ekber. Em rabûne rik'eta diduwa. Di rik'eta ewil de me 75 cara me tesbîh da. Di rik'eta diduwa de jî piştî ku em rabûn, berî ku em Fatîhê bixwînin, em ê 15 cara bêjin. Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Me 15 carê xwe gotin. Bismillahîrrahmanîrrahîm Elhamdulîllahî Rabbîl-alemîn Em ê Fatîha xwe xwênin û îmam yê sûretekî xwênê û eger ku miho bi tenê li mêj bikê mihoyê sûret xwênê. Ema wextê ku miho bi cemaet bikê mihoyê Fatîhê tenê xwênê îmam yê sûret xwênê. Piştî ku me Fatîha û sûret jî xwendin vê carê deh cara em ê dîsî bêjin Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Me deh cara tesbîhê xwe dan, em ê dîsî êne rikû'ê, deh cara dî di rikû'ê de jî bêjin Subhana Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Semi'allahu limen hamideh Rabbena lekel hemd. Em ê dîsî di qiyamê de deh cara bêjin Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Em ê çine secdê. Allahu Ekber. Deh cara em ê bêjin Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Allahu Ekber. Di rûniştina neqbêna her du secda de jî em ê deh cara bêjin Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Em ê çine secda di dua. Allahu Ekber. Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Allahu Ekber. Em ê rûnin tehiyata xwe xwînin. Ettehiyyatu elmubarekatu esselawatu Me tehiyata xwe jî xwend. Esselamu aleykum we rehmetullah. Esselamu aleykum we rehmetullah. Li mêja tesabîh wiha tê kirin. Ev şiklekî wê bû, şiklê di dua gomho karê li mêja tesabîh bikê, em ê vê carê bi wî şiklî jî li mêja tesabîh em ê dine nîşan de. Wextê ku bi cimat bikê yê wiha niyeta xwe lê înî. Yê bêjê min niyeta dikim di rik'at sunnetê li mêja tesabîh tebay îmam eda dikim Allahu Ekber. Mihoyê Fatîhê xwênê û sûret xwênê û 15 cara mihoyê bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Gelê misilmana wextê ku miho bi cimat dikê îmam hem yê Fatîhê hem sûret xwênê lê cimat yê sadeca Fatîhê xwênê. Piştî ku îmam Fatîhe xwend û sûret xwend 15 cara mihoyê bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Me 15 carê xwe gotin, em ê çine rikû'ê. Allahu ekber. Di rikû'ê de deh cara mihoyê bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Mihoyê ra bê Semi'allahu lîmen hamideh Rabbena lekel hemd. Di qiyamê de jî mihoyê deh cara bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Mihoyê çê secdê? Allahu ekber. Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Allahu ekber. Dîsî deh cara mihoyê bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Mihoyê çê secde di dua? Allahu ekber. Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Ji secde dua mihoyê bê Allahu ekber rûnihê. Deh cara mihoyê bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber û miho dîrek men rabê rik'eta di dua. Di rik'eta ewil de 75 tesbîh me dan. Piştî ku rabû rik'eta di dua, Bismillahirrahmanirrahîm Elhamdulîllahî Rabbîl alemîn Errahmanirrahîm mihoyê Fatîhe sûresî xwênê, îmam û cemaet her duyê Fatîhê xwênin, îmam yê sûretekê xwênê, ema cemaet sûret naxwênê. Lê wextê ku bi tenê bikê yê hem Fatîha û hem jî sûret yê xwênê, piştî ku Fatîhe û sûretê xwe xwend, 15 cara mihoyê bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. 15 carê xwe miho got, mihoyê çê rikû'ê. Allahu ekber, di rikû'ê de mihoyê deh cara bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Mihoyê ji rikû'ê ra bê. Semi'allahu lîmen hamideh Rabbena lekel hemd. Deh cara dîsî di qiyamê de mihoyê bêjê. Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Moyê çê secdê? Allahu ekber. Di secda ewil de moyê deh cara bêjê, Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Allahu ekber. Rûniştine neqibêne her du secda, moyê deh cara bêjê Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Moyê çê secda dua? Allahu ekber. Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Deh care xwe me gotin, em bibêjin Allahu Ekber, em ê rûnin berî ku tehiyatê em bixwînin, dîsî deh care em ê bêjin Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu Ekber, piştî ku me deh care xwe gotin, em hoyê tehiyatê xwînî. Ettehiyyatu elmubarekatu esselawatu etteyibatu lillahî û piştî ku me tehiyata xwe jî xilas kir, me hoy bêje Esselamu aleykum we rehmetullah, Esselamu aleykum we rehmetullah. Gelî misilmana limêja tesabîh bi vî şiklî tê kirin, yanî bi du şikla tê kirin.